Rewşa Sûrî bi giştî rewşek ana ne zelal e. Yanî him jî him metirsînê hemû pêkhatiyê civakê hene û her kesê him beşê civakê, beşê siyasî, beşê civakî, beşê eşairî, her beşê ku civakê jiyan dibe, bi taybet herêmê me jî herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî. Ji bo vîya wî yanî îro wek kom civînê guhana partiya a Weten es Sûrî, Welat Sûrî, Weten es Sûrî ya ku ev komcivîn ku dar xistin em spasiya wan dikin destpêkê de ku ev komcivînana îro bêtir nerînê Sûriya bêtir him nîqaş û guftugo him jî nerîn û armancê xwe diyar dikin di van komcivîna de. Kesê ku tê hazir bûne ez bawer im her beşê civakê tê hazir bûne. Partiyê siyasî, kesayetê rewşenbîrî, kesayetê eşayerî, kesayetê yê serbixwe yanî beşê civakê ama em bêjin wek nerîn li gor ana rewşa hundir me dît. Yanî her kes tê de ana hazir bûyî jî. Li gor ecindatê ku ana godanîne yanî dim mebadi hene nîqaşa wan mebada dibe ana ana di vê demê di vê kêlîkê de ana nîqaş dibe li ser wan mebada yekî bi yek ji wan mebadiê ku partiya ya welat ya weten Sûrî ku ana danîne ku di wan di guftugo dibe ji yanî bêtir jî îdin rengek ji demokratiyê jî rengek jî pêşeroja Sûrî ku pêşerojek piralî nenavendî demokratî Sûriyek azad ku tê de jiyan bikin jî yanî her kes îro ê gotet hazir e ev helwestê xwe nîşan dikin bi vî rengî helwestê xwe nîşan dikin.